Slav Rojbaş Hevanlo serisibi em şiar dibin dibînin ku li rojata navîn sînor guherîne biryarê nû hatine girtin ev jî qedera me ye ne tenê cara yekem ne tiştê wisa çê dibin her cara ku merû serê sibê şiar dibe heyecanekê nû heye heqeten merû li çapemenî dire merû bûyeran dinêre dibîne ku guherînên pir ecêb çê dibin. Îro yek ji wan rojan e Netanyahu Serokvezîrê İsraîlê ev demekî ye hefteyekê li Amerîkayê ye. Donald Trump ra hevdîtina wî bidawî bû daxuyanî dan çapemeniyê encamên pir ecêb hene. Amerîkayê bawekê fermî destanî ser Gazayê. Dibêje wê derê em ê bimînin û ji vir şûn ve em ê wê derê birêve bibin. Xaniyê ku li ser piyama tune ye. Milletê wê derê jî em ê bişînin û welatên cîran rewşekî bivîya we heye. Nûçeyê ku di vî warê de amadekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim dirêj nakim. Bi taybetî jî çapemeniya dewleta Tirkiye muxabirekî wan heye, peyamnerekî wan ê dewleta Tirkiye bawer dikim weke ajanê Mîta Tirk dixebite li Amerîkayê ew niha ketine nava panîkê ka em binêrin rewşekî çi wa derdikeve hevanno. Îro ez ê tenê behsa Gaza û Amerîkayê bikim. Pêşî Donald Trump fermana êrişa li ser Îranê jî îmze kir. Ez wî jî wekî nûçe par vekim niha. Ev jî balkêş e. Yani rojê ku em niha di nav dane rojên dîrokî ne divê em vê heqeten hîs bikin. Bandor wê li me jî bike, li milletê Kurd jî bike. Serokê Amerîkayê Donald Trump fermana serokatiyê ya di derbarê zexta herî zêde li ser Îranê îmze kir. Donald Trump îro li gel Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu civiya Trump di merasîma îmzekirinê ya li qesra Sibî de siyaseta xwe ya nû ya li dijî Îranê eşkere kir. Paşê em ê werin ser encama civîna Netanyahu û Trump. Trump fermana serokatiyê ku wê siyaseta zexta herî zêde li ser Îranê ya di serdema xwe ya yekem de dimeşand carekî din da dest pê kirin. Bi vîya we îmze kir. Ev ji xwe fikra wî dihat zanîn lêbelê bû fermî. Nirxandineke li ser pêvajoyê kir. Çi got ew jî îmzekirina vê fermanê pir naxwazin, nekêfxweşin. Dibêje ez hêvî dikim ku ev fermana min vala derkeve. Ew jî encamên pir xeter dibîne. Ev dibê ez hêvî dikim ez neçar bimînim ku vê fermanê bikar neynim nexim meriyetê. Amerîka her wiha ji konseya mafê mirovan a Netanyahû jî vekişiya. Yani ev jî tiştekî mühîm e. Ji ajansa alîkarî û xebatê ya Netanyahû bî vekişiya ye ya ji bo penaberên Filîstînî li rojata Nêz û konseya mafê mirovan a Netanyahû bî ji her du saziyan jî vekişiya ye. Niha îjar şêwirmendê ewlehiya Netewî Trump jî nû nerê rojata navîn li wê derê axivî dibêje em ji bo ji nû ve avakirina Xezayê em ê bi qasî 15 salan li herêmê bimînin. Yani Xeza dikeve bin kontrola Amerîkayê. Ev tiştekî nû ye. Amerîkayê em wekî Amerîkayê bi dehan salan li Xezayê bimînin dibêje. Nûçeyê ku niha bi îngilîzî ne nûçe ez tenê hem ji we re werdigerinim hem dixwînim. Eger li Amerîka mesela çi dibêje ji bo ji nû ve avakirina Xezayê dibêje em ê herî kêm bi qasî 15 salan li wê derê bimînin. Em ê kontrola wê derê bigirin destê xwe. Milletê li wê derê jî em ê bişînin welatên derdorê. Wekî numune jî dibêje eger li Amerîkayê ji sedî yekê astêya hilweşînê li Amerîkayê hebiya dibê me destûr neda xelkê me here bikeve wan xaniyan. Yani dibê ew qas hilweşiyane, ew qas xerab bûne, ew qas xeterî heye li Amerîkayê ne di wê astê de ji sedî yekê wê astê ji rewş hebiya me destûr neda gelê me bikete wan xaniyana ji ber vê yekê dibê em wan însanana ji xaniyê wan derdixin gaza bi temamî vala dikin û em ê dest bi avakirinê bikin. Niha dibêje li wê derê bi qasî 30,000 bombeyên ku neteqiyane, mayînên ku neteqiyane hene, yani teqemenî li wê derê hene. Avahiyên ku dikarin di her keliyê de hilweşin hene. Binesaziyekî li wê derê tune ye. Tut tiştekî tune. Ava vexwarinê, elektrîk, ceyran. Yani jiyanê tune ye. Ez bawer dikim bi zanebûn hate kirin. Hevan lo denk heye ne? Tamam.
Yani bizanebûn plan û proje bû ji bo ku gaza temamî serûbin bikin, bidin valakirin. Wisa çêbû. Niha dibêje tu tiştekî tune elektrîk tune, binesazî tune, îja Xwedê dizane çi cûre nexweşî jî hene li wê derê. Ev bar dikim şêwirmendê Trump dibêje. Xeza ew qas xeternak e, ew qas lê tiştên xeter hene, dibêje îje ev peyman niha temam. Mesele ev e. Niha du bişev, tabii li gorî Amerîkayê bi roja li wê derê bişev, yani beriya 3-4 saetan daxuyanî hate dayîn. Tiştekî pir ecêb çêbû. Donald Trump bawekî fermî derket pêşberî çapemeniye dibêje ew ê bi temamî Gazayê ji însanan xalî bikin. Ew ê destayînin ser wê derê, bi qasî 2 milyon mirovên Gazayê wê ji welatê xwe derkevin biçin welatên cuda, welatên derdorê. Yani devletekî tabii biryarekî çawa dikare bide, ev meselekî de ne. Ez nekemin nava şîrovê. Amerîka biryarekî wisa daye bi İsraîlê re. İsraîl lê xist, Amerîka jî li wê derê paxijîna pêktîne. Ev ez jî di wê qenaetê de me ku ev biryarekî dîrokî ye. Yani di dünyayê de welatê ku aniha karibe li hember Trump derkeve li hember vê biryara wî tune ye. Niha Gaza dî di kontrola Amerîkayê de ye ji Ewropê ve. Yani êdî hûn jê ra dibêjin paxijiya etnîkî, hûn jê ra çi dibêjin komkujî, qirkirin çi dibe, Amerîka tiştekî wisa kiriye. Em wekî dewletê yekbûyîn Amerîkayê dibe em dimînin em ê ji bo demekî dirêj li Gazayê bimînin. Em ê vê axê kontrol bikin. Dibêje Donald Trump dewletên yekbûyî wê Gazê dewr bigire. Yani vê gotinê bikartîne. Em ê Gazê dewr bigirin. Em ê bibin xwedî Gazê. Em berpirsyarî bigire ser xwe ji bo îmhakirina hemû bombeyên ku neteqiyane, hemû ew mayîn, teqemenî ku aniha xeterî ye ji bo însanan, em ê berpirsyariya wan bigirin ser xwe. Em ê hemî pak bikin û her wiha çekên din yên li Gazê, tiştên ku nehatine dîtin jî. Yani Donald Trump dibêje Misir, Urdun û welatên de dibêjin em ê mirovên ji Gazayê qebûl nekin. Dibe ne wisa ye. Ez difikirim ku ew ê qebûl bikin. Yani bi şertekî ew wana mecbûr dike ku mirovên ji Gazayê qebûl bikin. İja behsa tiştekî din jî dike, dibe ez bawer dikim wê welatên din jî qebûl bikin. Qesta wî ez dibêjim qey Tirkiye ye. Naxwaze pir navê Tirkiye bilêv bike ama dibe welatên din jî wê mecbûr bimînin qebûl bikin mirovên ji Gazayê. Dibe eger hûn li Gazayê binirin hema madî avahiyê ku li ser piya mane tune ye. Êm mane jî li ber hilweşînê ne. Niha li Gazayê jiyan nemîmkün e. Ez difikirim ku divê em ciyekî din bibînin ji van însanlara. İja henekê xwe jî dike. Êdî henekê çi ye ciddiye nizanin ama dibêje eger em bikaribin ciyekî xweşik bibînin ji van însanlara, ew ê bikaribin daîmî bimînin. Yani êdî îmkana ku mirovên Gazayê vegerin ser axa xwe, zeviyê xwe, mal û milkê xwe tune ye. Hemî çû yani. Hemî çû. İja dibêje eger ev însanê me biçin welatên din eger bimînin, em ê ji wan re xaniyên bedew çê bikin, aram bin, ew ê dilxweş bin, li wê derê dîsa bombe nayêne teqandin û serê wan nakeve belay. Û di vê çarçovê de dibe em dikarin alîkarî bidin wan, bikaribin di nava aramiyê de bijîn. İja hevan rewş bi vî şeklî ye, ev weke nûçiya deqeya da wî ye. Yani Amerîkayê destanî ser Gazayê me xwest em bi wara parve bikin. Ev demên dîrokî ne em di nav dane. Tabii ez naxwazim mijarê din tevlî meselê bikim. Li Rojavayê Kurdistanê erê. Niha zexta ku Amerîkayê daye ser İranê, yani diviyarî de îmze kiriye, ew jî xuya dike ku di rojên pêş me de li rojata navîn wê şerekî nû dest pê bike. Êdî bi Iraqê dest pê dikin, bi İranê dest pê dike em nizanin. Ama di nava van hemî meseleyan de eger bala welê be Tayyip Erdogan jî Ahmed Şara Colanî dawetê Tirkiye kir. Ez bawer dikim Tayyip Erdogan bihîstî bû ku Donald Trump wê destayîne ser Gazayê
ve mirovên ji wê derê derxe bişîne Ürdünê, Misirê, Tirkiye. Îja ji bo ku civaka xwe milletê Tirkiye hinekî çavê wan bigire, hinekî vê meselê nebînin. Anî Ehmed Colanî anî hinekî li gorî xwe da axaftin. Daxuyanî Ehmed Colanî di çarçoveya daxwazên Tirkiye de ne. Tabî nemümkün e pêk were. Yani insanekî qatil e. Yani qatilê 1500 însanan e. Erebeyên tijî bombebarkirî şandiye ser xelkê. Îja ji ber vê yekê nemümkün e yani. Ku milletê Sûriyê Ehmed Colanî qebûl bike, mantiqa wî qebûl bike, nemümkün e. Tiştê wisa tune ye. Îja hevan na. Yani ez hinek dubare ku paşê xatir ji we bixwazim. Niha aynı nûçe binêrin. Min pêşî ji we re pêşkêş kir paşê nûçeketî ajansên cuda ên Kurdî. Dibêje Amerîka wê xezayê dewr bigire, em ê tim li wê derê bin, em ê karekî baş bikin, em ê li wir xwedî li însanan derkevin, em ê berpirsyariya paqijkirina bombeyên ku neteqiyane û berpirsyariya çekên din û avahiyên wêrankirî em ê bigire ser milê xwe. Tenê sedema ku Filîstîn dixwazin vegerin xeza ew e ku alternatîfên wan yên din tunene û diyar kir bi qasî 2 milyon Filîstînî ku li herêmê hene wê biçin cihên din û welatên cînar ew ê li wê derê ji bo wan xanî werin avakirin wê jiyanekê çêtir ji bo wan hebe. Em ê aştiyê pêk bînin, em ê xezayê bi pêş bixin, em ê bi hezaran derfetê kar çê bikin wê bibe tiştekî ku hemû rojhata navîn pê serbilind bibe. Ez ê li wê derê pozisyoneke demdirêj wisa ava bikim ku em bikaribin xwedî li milletê herêmê derbikevin. Li gorî min ev ê ji bo tevahiya rojhata navîn bibe îstiqrareke mezin. Dibêje Donald Trump her kesê ku ew bi wan re li ser xwedîbûn, li ser pêşxistina xezayê daxife ji vê ramanê hez dike. Yani dibe ez bi kî re daxifim vê fikra min qebûl dike, hez dike jî. Rast e derve nizanim. Eger pêwîst bike dibe ku ew ji bo ewlehiya leşkerên Amerîkayê li Xezayê bi cih bibin. Eger pêwîst bike ew ji bo ewlehiyê leşkerên Amerîkayê li Xezayê bi cih bikin ha. Yani ew ê askerên tabii ew ê komekî askerên Amerîkayê bişînin wê derê ama di vê çarçovê de xuya dike ku Amerîka tu car wê ji Rojavayê Kurdistanê dernekeve. Ji bo ewlekariya İsraîlê be jî ew ê li wê derê askerê xwe bi cih bike çûn û hatin çê dibe, danûstandin çê bibe. Trump li ser xewna xwe ya ji bo piştî avakirina Xezayê jî got ew dixwaze Xeza ciyekî navnetewî be. Ha ev jî mühim e min ji bîr kir ji we re bêjim. Xeza bibe ciyekî navnetewî ku mirovên ji deverên cuda yên cîhanê bikarin werin li wê derê bijîn. Vê derê behsa çi dike nizanim. Biya min hûn ê wê derê bikin ciyekî navnetewî. Potansiyela li Xezayê pir cuda ye, taybet e dibêje. Wê derê hemî mirovên navnetewî tîne wê derê bijî dike çi ye nizanim ama qesta wî çi ye nizanim. Li vir nûnerên ji tevahiya cîhanê wê hebin, ew ê li wê derê bijîn. Elbet Filîstînî jî wê hebin. Yani dibêje Donald Trump. Divê em ji dîrokê dersê derbixin, em nikarin destûrê bidin ku dîrok xwe dubare bike. Li ber destê me îmkan derfetekî heye ku em tiştekî pir baş bikin. Trump li ser pirsa ku ew ê here rojhata navîn yanna bersiv da. Ez gelekî jî İsraîlê hez dikim. Ez ê herim wê derê, ez ê herim Xezayê jî, ez ê herim Erebistana Siûdî jî, ez ê herim deverên din ên rojhata navîn jî. Rojhata navîn pir taybet e. Gelekî zindî ye. Ji ber vê yekê jî yek ji deverên herî xweş mirovên wê yê hêja hene, ew jî rojhata navîn e. Tabî tu behsa Tirkiye nake. Tirkiye tune. Erebistana Siûdî dibêje, binêrin. Wana hemî gotinên taybetin. Behsa Erebistana Siûdî dike. Wala ji me ew qas hevan no. Yani ez dibêjim qey mühim in ne? Ez dibêjim qey mühim in. Baş ez xatir ji we bixwazim ka hûn çi dikin ka ji min re çi nivîsiye. Hevalê ku xwe negihandin weşanê ji kerema xwe re vegerin serî ji nû va serê bikin. Yani mesela me ew e ku Amerîkayê bawekê fermî destanî ser Xezayê
ew ê li wê derê mirovên navnetewî bîne bi cihê bike. Ji deverên cuda cîhanê însanan bîne bi cihê bike. Qesta wî çi ye tam nizanim. Dî karsazan tîne, dî wê derê dike cihê geştiyariyê, cihê turîzmê, kî tîne wê derê ez nizanim ama em binêrin li pêşiya me çi heye. Ama mirovên Gazê ew ê li Ürdün, Misir, Tirkiye werin bi cihê kirin. Madem o Aqas hez dikir ji Filîstîniyan de deriyê xwe vekin bre werin welatê we. Adê mîvanperweriya xwe nîşan bidin. Hevalno fikra min nepirsin, ê min ez vê yekê weke dagirkerî dibînim, dagirkirin dibînim. Heqê tu welatekî tune ye, însanan aciz bike destanê ser welatê xelkê malê wan hilweşîne. Ez vê yekê weke terorîzm pênasî dikim, terorîzma dewletê. Rêxistinên terorî ku êrişên ser İsraîlê dikin, ew tiştekî ye ama dewleta İsraîlê heqê wî tune zirar bide însanê ku eleqa wan bi van êrişên Hemasê tune ye. Însanê hemû tam halê xwe de divê bi tuwa wê zirar nebînin. Ew xwediyê wê axêne û ev pîroz e. Kes nikare wan ji malê wan derbixe. Yani fikra min ev e tabii. Amerîka ka kîşan dewlet dikare li hember Amerîkayê derkeve. Xatirê we dem baş êvarê em ê weşanek taybet çê bikin. Silav.